Mezlûm Kobanê wek kesayekî serokê hêzek eskerî, hêzeke mezin, Emrîkiya baş sûde jê dît û baş feyde jê dîtine hetanî anha. Mixabin ê min ez wek ez wek serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê bes helwesta min wek kesayetî ez dibînim Mezlûm Ebdê tiştekî ji dervî siyaseta Pkk heta vê saetê nekiriye. Tiştekî grantor şert û mercî wî hene divê divê bê alî bê. Yana jî du du tişt tê xuyakirin. Ev kiryarê ku hatin kirin heger ciwanên şoreşger bin, heger malbatên şehîda bin, heger ev saziyê wanî ku henin ne tên hijmartin weke alê wan. Ne tên hijmartin û ne tên naskirin. Heger evana di bin destê wî de bin, bi rastî di bin destê wî de bin gerek weke grantor wan bisekinîne, wa rawestînîne, wa îdane bike, wa ceza bike, wa tawanbar bike. Yan jî bi wa re li gel helwesta wan e.